Serdozgeriya Komarê ya Dadgeha Bilind a Tirkiyeyê derbarê sê partiyên Bakurê Kurdistanê de bi hinceta ku di navê wan de peyva Kurdistanê heye doza girtinê vekir. Partiya Azadiya Kurdistanê Pak, Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK û Partiya Demokrat a Kurdistanê ya Tirkiyeyê PDK Tirkiye ketin ber doza girtinê. Rêveberên PSK diyar kirin ku serdozgeriyê ji wan xwastiye ku peyva Kurdistanê ji navê partiya xwe derxin û daxwaza fermîbûna zimanê Kurdî jî nekin. Lê ew ê tu caran dev ji mafê Kurdan bernedin. Ev biryar çareserî ne ji bo Tirkiye. Ev zêdetir wê em bêjin baweriya me û xebata me zextir bike, hêztir bike ku bo vê meselê em biparêzin. Ev ê bibe şerekê hukukî navbera me û dewletê da her çiqas ew meselekê hukukî nebînin jî em wek meselekê hukukî dibînin lê aliyekî wî jî siyasî û em ê rê nedin ku sayê vê partiyê bigirin. Yek ji partiyên ku doza girtinê lê hatiye vekirin jî PDK Tirkiye. Lê rêveberên partiyê di wê baweriyê dane ku ji vê dozê de tu biryareke nerînî dernekeve û partiya wan neyê girtin. Em ne partiyeke çekdarin û ne partiyeke binerdin. Em partiyeke legal, şeffaf û yasayî ne. Em yanî di şertê heyî de şertê got zagonê navdewletî ew peymanê wayê got bi dinyayê re çêkirine, bi Fransa re, bi Avustralya, bi Amerîka re, bi navdewletî re. Welhasil yanî ew peymanê got hatine çêkirin li gora we bê nayasê kirin. Partiya Azadî û Sosyalîzmê ÖSP jî çend meberê di kongreya xwe de navê partiyê weke Partiya Komünîst a Kurdistanê guhertibû. Rêveberên KKP jî dibêjin dewlet naxwaze bi navê Kurd û Kurdistanê tu xebatek bêkirin û ev doz jî li dijî daxwaza mafên neteweyî ya Kurdan e. Kürt yoktur, Kürdistan yoktur da başlandı. Komara Tirkiye hebûna xwe li ser tunebûna Kurd û Kurdistanê ava kir. Ev polîtika demeke dirêj berdewam kir. Lê bi têkoşîna gelê me niha Kurdan qebûl dikin. Lê îjar Kurdistan qebûl nakin. Em ê bi têkoşîna xwe careke din Kurdistanê jî bidin qebûl kirin. Em ê bi karayîna navê Kurdistanê di sazî û dezgehên xwe de berdewam bikin. Her sê partiyên bi navê Kurdistanê li gorî xala 2020 a qanûna partiyên siyasî tên dadgehkirin. Li gorî xala 68 a makezagona Tirkiyeyê bi karayîna navê Kurdistanê di bernameya partiyê de daxwazkirina mafê gelê Kurd û perwerdehiya bi zimanê Kurdî weke cudaxwazî tê binavkirin. Maşala dekak, Rûdaw, Amed.